Belê ev mijarên girêdayî rewşa Rojavayê Kurdistanê ya dawî ye. Her wiha helwêsta ENKS. Serokê xwecihiyên ENKS Neşet Zaza ji bajarê Dortmundê Almanyayê mêvanê min e. Rojbaş kekê Neşet. Kek Neşet civîna ENKS bêguman gelek mijarên giring ê ku girtine dest heye. Mijarekî gelek giring ku derdikevê pêş Hin rexneyên li PYD ne ku PYD wa xeletiyên xwe dubare neke, her wiha rêz li biryarên konferansa 26 Nîsanê 2025 an were girtin. Di vê derbarê de ger tu agahdariya bidê me kekê Neşet, ENKS di çi warî de bala PYD dikişîne? Destpêkê de silav û rêz bo te û hemî temaşevanên Kurdistan 24 her wiha cejna Remezanê li we û hemî miletên misilman serê serê cîhanê pîroz dikim. Bê guman Encûmena Niştîmanî Kurd ji destpêkê de ta roja îro xwedîtiya pabend û berpirs di berpirsa miletê Kurd e di Kurdistana Sûriyê de bo wê jî we gotî ew konferansên ku li 26 ê Nîsanê Hat damezrandin bi alîkariya cenabê Serok Mesûd Barzanî û her wiha û gotî bi alîkarî û piştevaniyan Emerîkiya li Qamişlo. Li ser wê jî ew naveroke ya jî ew lêvkirina siyasî a ku di konferans de hatiye destnîşankirin li ser asta û gotî Sûrî bi giştî û her wiha li ser asta bi Kurdî bi taybet li ser wê Encûmena Nîştîmanî tekez dike ku îro roj PYD û lehengirên wê nake ya jî PYDên û partiyên ku bi ser ve û her kesayetîkî ku li wî konferansê ha nake hazir bûwe û xwe bi wa biryarê ha pabend dîtiye ku li wa biryara bi rastî xwedî derkeve. Ne tenê îro roj em hemî jî dibînin tiştê ku di hundirên Rojavayê Kurdistanê de çêdibe ya jî danûstandin ya jî levkirinên siyasî ku di navbeyna hikûmeta Şamê û her wiha ev rêveberiya ku anha heyî dibe Tek alî çêdibe û ewaya jî bi rastî nayê qebûlkirin. Çê nabê ya jî nayê qebûlkirin ku îro roj pirsa miletê Kurd li destê layanekî siyasî de be, ew layanê hanakê jî em baş dizanin ku îro nidkarê wê pirsa hanakê hilgirê ya jî bibe wegotî hilgirê projeya netewî Kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Li ser wê jî. Encûmena Niştîmanî Kurdî berî niha jî prosesekî giştî ya jî bernameyekî bi giştî radestî PYD û lehengirê wê nakê kiribû ya jî ev partiyên ku bi ser ve û hez kiribû ku bi rastî jî ew konferansê hanekê tercûme bibe li ser erdê ne tenê di îtarê we gotî ya jî di çarçewa wa nivîsa de ya jî we gotî wa xalên ku hatiye destnîşankirin bibe. Li ser wê jî Encûmena Niştîmanî Kurdî Hez dike ku ew konferansê hanakê li ser erdê cîbicî bibe, di hemî asta hanakê de rast e hin guhertin hatine kirin, ew guhertinê hanakê dê berçav bistînin, lê ya herî giring qet nayê qebûlkirin ku îro roj biryara aştî û şer di destê layanekî siyasî de be û ew tenê wa herêmê hanakê bi rê ve bibe û miletê me tûşî karîsetên giran bike û me dît jî bi rastî eger ne rola Cenabê Serok Barzanî bana bi wî şêwayê bi xurtayî ku ket ser qetê de, li ser astekî diplomasî, li ser astekî û gotî mirovî, bi heqîqet dê manatiqê me tûşî xirabîkî ya jî ziyanên gelekî mezin hatibane kirin. Kekê Neşet her wiha di daxuyaniya ENKS'ê de behsa hevdîtinan li gel serkirdayetiya Sûriye hatiye kirin. Me bi xwe jî wekî Kurdistan 24 ew prose bi berferehî şopand. Hikûmeta Sûriye di danûstandina xwe yanî ger em behsa mijara serbazî ku bi HSD ve girêdaye bidine aliyekî, di mijara siyasî de nêzîkahiya hikûmeta veguhêza Sûriye girêdayî daxwazên siyasî. Ez ji te re bêjim gavên siyasî ya çareserkirina pirsa Kurd li ser erdê çi dibin? Bo min yek ji tiştên sereke ku mirov dixwaze ser bisekine îro roj hikûmeta demkî a ku li Şamê nêzîkî pirsa Kurd dibe di îtarê danûstandinê leşkerî de ya jî serbazî de bi Qesedê re û eva ya ne rast e. Bo wê jî ez dibêjim gerek levkirinekî siyasî li destpêkê hatiba nekirin paş wê re ya jî bi şûn wê de Levkirinekî giştî li ser rêveberiya va herêmê hene ke li ser asta leşkerî jî û herwiha li ser asta rêveberî wekî heye. Lê mixabin diyar ev hala hene ke li her du terefa. jî xweş tê. Rêveberiya ku heye aniha li ser erdê ya ji aliyê PYD'ê ve bi rê ve diçe, hez dike tenê we gotî muktesebatên îdarî bi dest bixe. Yanî bê mana jê re ne gelekî giring e pirsa miletê Kurd ya jî cîbicîkirina daxwaz û xistekê Kurda ji 57 heta wekî niha wekî tevgera siyasî a ku bi nav û nîşan dike. Li ser wê jî hikûmeta demkî a Şamê heye. Dibîne ku ne gelekî jê re wek gotî derd e. Îro ya Ehmed bi rê ve bibe ya Neş'et wê herêma Hanakê bi rê ve bibe jêr ne gelekî derd e yekî Kurd be yan yekî Ereb be ya yekî Xiristiyan be lê jê re gelek muhim e ku ew herêmê Hanakê bi hevşêwayekî navendî hemî di destê hikûmeta Şamê de bin û ew jî dibêjim ev heya bi rastî jî krîzekî çê dike ku îro roj çi hikûmatên ku hey tenê bi devnermî ya jî û gotî bi gotinekî li vir li dera Hanakê bi zimanekî ya jî şêwayekî xweş behsa Kurda dibe lê heta niha Bi wî şêwayê siyasî ê ku tê xwestin nêzîkî pirsa miletê Kurd û daxwazê wî û xwestekê wî nakin hundirê Sûriye de bi giştî nabin. Em hez dikin bi heqîqet ev hikûmeta a demkî a ku îro heye em dikaribin levkirinekî siyasî bikin, ew levkirina nake li ser asta Sûrî bi giştî bê û her wiha li ser her asta herêmê Kurdî bi taybet bê. Bo wê jî bi rastî jî heta niha hikûmeta demkî a Şamê li vir li dera Hanakê, Gotinên xweş dibêje lê ew gotinê hanake li ser erdê ya ji praktîkê de cî bi cî nebûne. Tenê mersûmek ya jî zagonek derxistiye. Ew zagona hanake jî em tev dizanin ne mumkin e dikaribe çareseriya pirsgirêkê kurdî bi giştî bike di hundirê Kurdistana Sûriye de. Ji ber pirsa miletê kurd ne tenê girêdayî ye bi pirsekî çandî ve wekî li ser asta ziman li vir li dera hanake. Pirsa kurdî pirsekî siyasî ye. Bi hacetî levkirinekî siyasî ye, bi hacetî wek gotî danûstandinekî giştî ye, bi hacetî ku ev pirsa hanake bi giştî têkeve destûra pêşerojê de di Sûriye de şeraketek heqîqî li Sûriye de çêbibe ku em dikaribin bi rastî istiq Sûriye ber bi istiqrarekê de bidin. Ji derveyî vê nake ez ne behwerim ku îro roj Sûriye karibe bi xweşî bi rê ve here ji ber em hemcî dizanin wek gotî tehediyatê ku Sûriye tê ve derbas dibe gelek gelek in, yek ji wan nake jî hebûna kêşa kurdî û neçareserkirina wê pirsgirêkên ku heyî. Kekê Neşet niha bûyerên ku li Rojavayê Kurdistan rû dayî ku tesîra xwe heta îro jî berdewam dikin, diyar dikin ku cudabûn, Lawazî ye, yekgirtin, yekrêzî, hêz e û ew hêz bû ya ku hêla ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê li ser piya bimînin di her warî de, di warê alîkariyê de, alîkariyên aborî de, piştgiriya siyasî de, piştgiriya yekrêziya Kurdî de ku dengek xwe li her çar parçeyê Kurdistanê bi taybetî Başûrê Kurdistanê de ku di her warî de destê alîkariyê gihand Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî bi helwêsta û rola cenabê Serok Barzanî li Rojavayê Kurdistanê yanî konferansa 26 Nîsanê ya 2025 a ku pêk hat û şandek jî ya ku pêk hatiye ji wê ne yanî kar xebatên vê şandê Ji bo hevdîtinê li gel hikûmeta Sûriye ji bo ku daxwazê xwe yî siyasî pêşkêş bike, ketiye meriyetê de di pratîkê de ew yek tê cîbicîkirin. Na mixabin ji xwe yek ji tiştên ku hey ez hez dikim bibêjim bi rastî jî care yekem e ku bi vî şêwayê hanakê ku miletê Kurd li hemî seranserî cîhanê derveyî her çar parçe ku miletê Kurd bi yek rengî bi yek dengî bi yek helwestê piştevaniya Wê al beşek ji beşê Kurdistanê giştî dî. Bo wê jî ez dikarim bibêjim îro roj miletê me li pêş tevgera xwe yê siyasî bû. Tevgera siyasî ji 57 heta niha nakokiyên cuda cuda hebûn. Li ser wê jî di gelek ciha de ya jî di gelek devara de nikarîbû pirsa miletê xwe bidê ber çavê xwe ya jî wa levkirinê hanakê bi rê ve bibe. Lê bi heqîqet dibêjim miletê Kurd seranserî cîhanê dikarîbû li pêş wê nakê bê û ew dikaribe yekîtiya miletê Kurd ya jî helwesta yî ku piştgiriya tevgera wî siyasî Kurdî diyar bê. Rola Serok Barzanî ye dibêjim min anî ziman jî bi rastî rolek gelek gelek mezin bû. Ê ku dikarîbû bi heqîqet miletê Kurd Di Rojavayê Kurdistanê de biparêze û lê xwedî derkeve, bi bêhtirî û gotî va pêşindanên ku hatî kirin, ez dibêjim rola Serok Barzanî bû li ser asta siyasî û diplomatîk ya ku bi rastî jî li her deverekî û li her derîkî de ji bo gotî wê kêşeya ha li ser miletê Kurd. Bi nisbet konferansê ku çêbûye ji xwe yek ji astengiyên ku heye ew şanda ku hatî destnîşankirin heta niha. Ew şanda hanakê hê wê rola ku tê xwestin neleyîstiye. Bi rastî jî ji ber ew nakokiyên cuda cuda ê ku hene îro roj terefekî siyasî tenê danûstandina bi hikûmetê re dike. Nayê wê mate israr nake ku îro roj ev danûstandinê ha gerek tenê di riya di vê şanda ku çêbûye. Mixabin heta niha jî tecawiza hemî tiştê ku heyî li ser erdê dibe û tenê ew danûstandinê ha nake. Bi wê jî em wekî Encûmena Niştîmanî Kurd, Hez dikin yekemîn tişt ku îro roj ew tiştên ku ji konferansê 26 ê Nîsanê hatine destnîşankirin ya jî gotî hatine pejirandin lê xwedîbûn derkeve, taybet jî ew şanda hanakê li ser wî projeyê û xwestek û daxwazê miletê Kurd bisekine û dikaribe wa bixê simbol ya jî gotî bixê nav û nîşan dikaribe danûstandinekê bike. Ji derveyî wê nake bi heqîqet bêjim dîsa yê dê nakokiyê ên êne meydanê û ew nakokiya hanakê wê bibin cihê daxê ku miletê me dîsa tar û mar bibe û ewa ku em hes nakin ê me di nisbet ji me re kek Cemal û her kesek jî dizanê ne tenê konferansê 26 ê Nîsanê me xwedîtiya pê pabend û ya jî milê xwedî derketina. Îtîfaqatên ku berî niha ji çêbûyî Hewlêr yek, Hewlêr du do, Duhok yek, Duhok du do, levkirina siyasî a ku 2020 de li Qamişlê bi riayeta Amerîkiya bi rê ve çû. Di her wextekî de Encûmena Nîştimanî Kurd xwedîtiya pabend bi levkirinên siyasî ê ku ewa mesleha kurdî tê de heye. Lê mixabin teref êdî israr dike ku tenê bi tekalî û gotî vê mesela hanake bi rê ve bibe û ava ye nayê qebûlkirin. Yanî piştî ev qe kêşeyên ku li erdê dan, piştî vev qe siyasatên ku bi rastî feşel anî, lêvegerekî çênebe ku ew terefê hanake lêvegerekî li ser xwe neke û nikaribe pirsa miletê xwe bide pêş bi heqîqetê yanî dîsa dê tûşî karîseta bin. Duh bû ala kurdî. Ofîsên Encûmena Niştîmanî Kurdî û ofîsên etrafên siyasî ê di hundirê Kurdistana Sûriyê de birêve diçin, dihatin şewitandin, ala kurdî dihat şewitandin, dihate daxistin. Wextê ku me dît krîzek çêbû, me dît ala kurdî ji nişkê de li seranserî hemî sazî û dev û dezgehên vê rêveberiya Hanakê. Anha dîse di bin sloganên nerast de ew ala Hanakê ya jî dirûşmên nerast de ew ala Hanakê tê xwar. Ew ye çi mana wê ye? Baş e bo çi wêneyê Ocalan wê li Qamişlo belav bin lê ala kurdî wela dibin in wela hikûmeta Şamê di war riya ve diçê bere wê alê nebîne. Bileks berovajî wê nake. Ê ku nayê qebûlkirin sûretê Ocalan e, ê ku nayê qebûlkirin helwesta Ocalan e, ê ku nayê qebûlkirin ya jî kurd tarûmar kirine di hundirê Rojavayê de û ya jî li her çar parçe bi rastî tevlîheviya Ocalan e. Ez vê bi şêwayekî vekirî dibêjim, divê ev terefê siyasî lêvegerekî bo xwe çêbike, bikeve safê kurdayetiyê de, Dev ji va kiryarên xerab û êgo nakevê xizmeta miletê Kurd de biqerê. Belê, spas bo te, kekê Neşet Zaza, serokê xwecihê NNKS ji bajarê Dortmund li gel me.